Merhaba bano. Divê videoya de ez ê nîşanê we bidim ku mirov çawa dikare binivîse nûyên bi Kurdî temaşe bike. Ji bo vê yekê ez ê hemû bernameyên pêwîst yek bi yek ji înternetê daxim û saz bikim. Wek hûn dibînin niha ser kompîtera min tu bername nehatiye sazkirin. Ez ê hemûyan li ber çavê we saz bikim û ayar bikim. Pêşî em dikevin înternetê. Yekemîn bernameya ku em ê daxin navê wê uTorrent e. Em dikevin malpêra wê ya fermî. Li ber uTorrent web heye em vê danixin ya pêwêre li jêr uTorrent klasîk heye em ê vêya daxin. Em ê ya belaş da dixin. Bername daxistin. Niha bernameyê saz dikin. Li ber dixwaze bernameya antîvîrûsê jî saz bike. Em vêya qebûl nekin. Ji bo vê em ê li butona Decline bitikînin. Bername saz kirin. Bernameya me ev e. Niha valê ye. Karê me pê tune. Niha em dikarin vê bernameyê bigirin. Em ê berdewam bikin. Niha bikevin tirşikê. Em ê ji xwe re fîlmekê bibijêrin. Alê çepê fîlma Grand Budapest Hotel heye. Em dikarin vê wek mînak nîşan bidin. Li vir ji bo daxistina fîlmê lînka Torrentê tê dîtin. Em li vir bitikînin û lînka wê bitikînin û pelê daxin. Erê binivîs vir e. Li vê pela zîpê ye yanî arşîvkirî ye. Divê em pêşîn ji arşîvê derxin. Erê ji arşîvê derket. Li vir e. Torrent me ev e. Torrent tenê 16 kilobayt e. Pelekî zef biçûk e. Niha vê lînka Torrentê em du caran bitekinin. Ji xwe bê otomâtîk bernameya uTorrentê me vebe. Vaya vebû. Niha em cihê daxistinê em hilbijêrin. Ji bo vê ez ê li ser maseyê peldankek nû vekim. Ez ê li wir daxînim. Ez dibêjim temam. û niha daxistin dest pê dike. Li vir leza daxistinê û çiqas wext jêra maye hemû tê nîşandan. Her ku leza daxistinê zêde bike wexta mayê jî kêm dibe. Teqrîben di nava nîv saetan de wê were daxistin. Niha fîlma me hat daxistin vê peldankiyê. Wek hûn dibînin binivîsên Kurdî li ser tune ye. Niha em ê binivîsa Kurdî ji tirşikê daxin. Li vir du binivîs hene. Yek ya versiyona hêdî, yek ji ya normal. Ez ê niha ya normal daxim. Binivîsê jî tomar dikim. Ev jî hat qeydkirin, hat daxistin. Ev jî dîsa pelekî zef biçûk e. Ez wê jî dîsa ji arşîvê derdixim. Ev jî zîp e, pela zîp e. Ez ji arşîvê derdixînim. Vaya vir e. Binivîsa me jî ev e. Niha ez ê binivîsê kopî bikim. Ji ber vegirim. û bivim dêrim kêlaka fîlmê. Erê niha fîlma me li vir e.
بنویسا مجلی بره هم دیسا بنرن که بخمته و يكون بينن ديسا بنویس نکرد سر فیلمی جبو که فیلم بنویس بکه سر فیلمی جمره برنامه یک دنجی لازمه برنامه لیدانا موزیکی yani lidana filman. Jibo ve ki gon player heye. Az nihayet ektin nişan verebildim. Gon player gerek popüler. Le az beter SM player bakartinim. Dikeven mal pere veya fermi. Berame ek belaşe. Ve pereye reklam jitiretune. Bernameyi de dıkın. Ve bernameyi nasaz dikin. Zamanı Türkiye'de dibêjim ya rastî berê me bername were giran dibû Kurdî lê niha ji lîsteyê hatiye rakirin ji ber ku ev demek dirêjê heya min jê tune bû min rojane nekiribû navla Tirkî be niha em fîlma xwe vekin ji xwe otomatik bi SM playerê hat vekirin û bi nivîs ket ser ve hûn dibînin bê problem bi nivîsa Kurdî niha em dikarin temaşa bikin ji bo vê yekê eslê xwe de çend ayar jêre lazim in ez behsa wan jî bikim em dikevin ayaran alê çepê em dikevin altyazılar bi nivîs yani li vir webjêrka all subtitles in directory heye em gelen vê hilbijêrin wê bi nivîsa li kêleka fîlmê otomatik were bijartin Vekedin em dikarin rengê bi nivîsê jî biguherin ez rengê wê dikim zer û puntoya wê jî hinekî mezin dikim wê çaxê hinek xweştir xuya dike dikarin gola kêfa xwe biguherînin Vekedin alê çepê em dikevin arayüzê li vir jî açılır pencere kontrolü heye webjêrkek wisa vira hareketli ya normalde tıkan diye le hûn tıkandina wê rakin ya din jî fareyi sadece ekranın altındayken göster em webjêrkeye viya jî hilbijêrin dema hûn wisa bikin Vaxtê hûn li fîlmê temaşe dikin û hûn destê xwe bidin mouseê dest xwe bidin mişkê ev ekrana ev menüya li jêr nakeve ser ekranê û bi vê awayê jî ji bo binivîsê nabe hesteng ve hûn dibînin niha mouseê bikardînim lê ew menî nayê ser ekranê ve hûn dibînin binivîsên Kurdî bê problem tê nîşandan yani tîpên Kurdî ê ş û yên wisa rastên nîşandan ji bo vê yekê eslê xwe de mîhenkek lazim e ayarek lazim e ez wê jî nîşanê ve bikim em dîsa dikevin ayaran li vir alê çepê altyazılar heye li vir kodkirin heye ön tanımlı altyazı kodlaması dibêje li vir dibe em UTF-8 hilbijêrin gel em UTF-8 hilbijêrin bê problem tîpên Kurdî xuya dibin em bêjin we fîlma bi Kurdî temaşa kir paşê hûn we xwest hûn bi nivîsê Tirkî temaşa bikin fîlmek din divê hûn dîsa bikevin vê ayarê vê carê jî vê kodkirinê bikin Tirkî Kengê hûn bixwazin Tirkî be Tirkî hilbijêrin kengê hûn bixwazin bi nivîsên Kurdî bikarbînin dîsa UTF-8 hilbijêrin Vekedin tiştek nehat bîra min eger maseyek hebe hûn dikarin ji me bipirsin em ê lê zêde bikin